Kesanê rîbaxor. Teb'en rîba êk li gunehêt mezin e ke însan pê musteheqê ezaba Rebbul Alemînî dibîtin. Pêxember aleyhî selat weselam emir diketin behsî guneha rîbayê diketin. Bêjitin er-rîba seb'ûne hûben eyseruha en yenkiha-r-reculu ummeh. Subhanallah. Dibêjitin rîba bi heftê guneha ye. Guneha li hema biçûktirê li wan heftê guneha eve ye ke însan zînayê dige dayika xwe biketin. Wel'iyazû bîllah. Yan dayika xwe li xwe mare biketeve. Bizane bi heftê guneha eve ya li hema biçûktirê ke însan zînayê dige dayika xwe biketeve ew kesê rîbayê dixotin. Za bizane kesanê rîbaxor, dibiye tu tewbe bikey we pişîman bibîye ve. Çitov tu hes nakey biçiye lalî dayika xo, haşa zînayê digel bikey, bizane wextê tu rîbayê dixoy tu yê tûşî vê uqûbê bûy, Xwedê Teala me li wî sîfetî parêzîtin. Rîba li wan guneha ye ewêt mezin, ke însan pê musteheqî ezaba Rebbul Alemînî dibîtin. Ke însan pê musteheqî cehennemê dibîtin. Pêxember aleyhî selat we selam emir diketin, Îctenîbû seb'el mûbîqat. Enk xwe bidene paş, li wan her hevd guneha ewêt însan însanî dibene hîlaketê. Mûbîqat ey el muhlîkat. Ke însan pê çite hîlaketê, êk li wan her hevd guneha Pêxemberî aleyhî selat we selam behs kirî, Gotî we eklu rîba, ew kesê malê rîbayê dixotin. Her boye rîba li wan guneha ye, ket hîç gunehekê de nehatiye, Xwedê Teala emir kir bîtin û got bîtê, Fe'zenû biherbîn minallahi. Negotî ew kesê zînayê diketin bila î'lana herbê biketin tiga Rebbul Alemînî. Negotî ew kesê nefsek bi neheqî kuştî, Î'lana herbê ye tiga Rebbul Alemînî. Û bo hîç gunehekî dî we negotiye, bes bo rîbayê yê gotî ew kesê rîbayê bixotin wazê lê neynîtin, eve wî î'lana herbê ye tiga Rebbul Alemînî. Ey ebdê zelîlê zeîf yê bêdeselat! Ke ti î'lana şerrî bîtin, ti î'lana herbê û cengî bîtin tiga kê? Tiga Rebbul Alemînî di mesîrê te çi bîtin?